Di serî de em xêrhatina we hemû dikin ku hûn vê derê amade bûne Kongreya Sêyemîn ya Tevgera Azadiya Jinên Êzidî TAJÊ. Di serî de ji bo şehîdên rêya heqîqetê, şehîdên meha Gulanê, şehîdên 74 fermana yê ku bûne mertalên zindî ji bo civaka Êzidî û ji bo her gelekî em we daweyî deqek rêzgirtin dikin. Şehîd ronahiya rêya me ne sax in ti carî namirin. Ji bo axaftina vekirinê em Rêhan Hiço daweyî vê derê dikin. Di serî de em jî li ser navê Tevgera Azadiyê Jinên Êzidî TAJÊ hemû dayikên me, endamên meclisan, endamên saziyên me û mêvanên me ku ji derve hatine, ji Mexmûrê hatine em xêrhatina hemiya dikin. Em vê kongrê, Kongreya Sêyemîn ya Tevgera Azadiyê Jinên Êzidî TAJÊ, em diyarî şehîdên Gulanê, şehîdên meha Gulanê, weke hûn jî zanin meha Gulanê weke meha şehîda tê pênasekirin. Her wiha em diyarî Rêber Apo, em diyarî dayik û malbatên şehîda dikin. Ev kongre di vê wextê de, di vê dema hesas de li dar xistin pêvajoyekî ku li her derê him aşitî û him jî şer di nav hev de tê meşandin. Li darxistina vî kongrî ji bo me weke jinên Êzdî gelekî giring e, gelekî muhim e. Ji bo wê jî em hêvî dikin, em di wê baweriyê de ne, tekoşîna ku me 10 sala da meşandin, xebatê ku me 10 sala da meşandin, ji bo azadiya jinê, ji bo xweseriya Şengalê, ji bo civaka Êzdî bigihê mafê xwe, bigihê heqê xwe, di Şengalê de jinên Êzdî muhra xwe li dîroka Şengalê da. Ev ne ku weke propagandekê em dibêjin, ev tişt ji bo dijmin jî û ji bo dosta jî û ji bo civaka Êzdî jî hate diyarkirin. Ê ku li hemberî hemê cûrê êrîşa li Şengalê sekinîn, berxwedan, ticarî gav paş de navêtin, civak nav civaka Êzdî ji xwe her kesekî berxweda, lê taybetî jina Êzdî ji vê re pêşengtî kir. Li vê derê hazir bûne ne tenê kongrek û em ê tevlî bibin û em ê derbas bikin. Îro cihê biryarê ye, cihê qerarê ye û demek ku em biryarên rast, qerarên rast têkeve berjewendiyê xwe de bigirin. Ji bo wê em bi wê hêviyê ne, em bi wê baweriyê ne ku em ê li vê derê karibin ji bo civaka Êzdî û ji bo jina Êzdî biryarên dagirtî, biryarên bi wate, biryarên karibe pêvajoyê te silav bike. Em karin li gorî vê em ê di vê astê de him siyasî, him rêxistinî, him civakî, him jî ji bo jin taybet biryara li vê derê bigirin. Taybet em ê ji bo serokatî, ji bo tecrîda ku li ser serokatî, me weke jinên Êzdî 10 sala me serokatî weke projeya ku ji bo me danî, me ser wê projeyê bi naskirina fikrê wî, bi naskirina felsefeya wî me xwe rêxistin kir, me xwe zane kir. Îro bi keda wî, bi fikrê wî em li vê derê hazir in. Em bi keda şehîdên ku bi pêşengtiya fikrê wî de gihan asta şehadetê em li vê derê hazir in. Em ê li gorî xeyalê şehîda bin, em ê li gorî xeyalê serokatî bin, em ê li gorî xeyalê Zerîfa Osê û Dayê Zero bin. Em ê li gorî xeyalê wan xebatê xwe, tekoşîna xwe mezin bikin û birêve bibin. Em di wê baweriyê de ne, her dayikekî ku me li vê derê hazir bûye, her dayikekî ku li vê derê beşdar bûye, tevlî bûye, wê di wê astê de ji bo civakekî komînal, ji bo jinekî azad, ji bo jiyanekî wekhev, ji bo bindestiya ku heyî, urf û adetê. bixin. Roj roja ku em bibin xwediyê xwe. Roj roja ku kes nikare mafê me ji destê me derxe. Ne dewlet ne mêr. Eynî wextê ne irfên eşaîrî ku ser me tên ferzkirin, em jin ê xwe ne, em ê civaka xwe ne, em ê axa xwe ne, em xwediyê tekoşîna xwe ne. Ser esasê wê em ê berxwedaniya xwe, birêxistinbûna xwe, perwerdekirina xwe hîn meztir bikin. Herî talî dîsa em dibêjin hûn hemû bi xêr hatin, em spasiya we dikin ku hûn li vê derê hazir bûne. Her wiha em dibêjin serkeftin ji kar û xebatên we re û serkeftin ji kongra me re. Em vê kongrê dîsa li we û li Rêbertî û li tevahî şehîda pîrozî dikin. Serkeftin a jina Êzdî ye. Bijî berxwedana Şingalê, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî. Vê meha Gulanê em vî kongrî şehîdê Gulanê pîrozî dike. Şehîdê berî heta pêk halî ê roja vê tevgerê hêz û qewet girêhdayî û heta îro em li gerîla pîrozî dikin, em li YBŞ'ê û YCŞ'ê pîrozî dikin, em li Sayîşa jin pîrozî dikin. Heçî însanî kî derê bê û mafê jinê jî divê di wî jî pîrozî bê. Xaseten li îro li wan hevalê jinê li Qendîl de şer dikin û li ber Tirkan sekinin em li wan pîrozî dikin û em dengê xwe digehînine miletê xwe Êzidî hima daîm û daîm ehlilxêrê jinê ben û daîm û daîm hawara jinê veçên û dîsa ev kongre serokatî pîrozî bên, malbatê şehîda pîrozî bên, Êzidîya himî pîrozî bê û hêviya me Xwedê ev kongrê tifaqê bê, serketinê bê, dîsa li vê heyva Gulanê xaseten Ez şehîda pîrozî bê. Em dibêjin jin, jiyan, azadî û şehîd namirin, şehîd namirin hol hola Tawisî Melek. Di şexsê we dayik û xwişk ciwanê hazir bûyî de hemû jinê Êzdî, hemû jinên cîhanê em pîroz dikin. Taybetî ev keda ku Tevgera Azadiya Jinên Êzdî Navbera 10 sala 11 sala de ku daye di şexsê Şehîd Bêrîvanan de, di şexsê Nûjiyanan de, di şexsê Arînan de, Ezdayan de, Doxayan de û bi tevahî rêhevalên ku di vê derê de bedel dan, ked dan û şehîd ketin, em li keda wan û li berhemê ku wan daye avakirin û keda ku we daye, em Kongra Sêyemîn ku di merheleyekî nihanekê derdora me de û di cîhanê de şerê cîhanê sêyemîn bi hemû dijwariya xwe tê jiyankirin ku em bi hêzekî mezin niha kom bûne, em vê pîrozbahiyê jiyan dikin û em bi vê wesîlê li hemû jina, li hemû kedkara em pîroz dikin. Bi taybetî wekî jinên Êzdî me gelek merheleyê giran derbas kirin. Û nihanekê jî merheleyekî ji wan merheleyê ku em zor û zehmetiyê gelekî mezin derbas dikin. Ji bo navê sekna me ya nihanekê li vê derê de ku me ev kongre bi şiara Bi jin jiyan azadî ber bi komînalbûyînê ve, ber bi civakbûyînê ve ku em wekî miletê Êzî dibêjin em xwe tevayî bikin, tifaq û tevayiya xwe bidin çêkirin. Ji bo navê her dayikekî, her xwişkekî, her jinekî ku li vir kom bûye, lazim e vî ruhê li xwe de bide avakirin. Xwe tevayî vê tekoşînê bike, xwe tevayî vê serhildanê bike, xwe tevayî vê tekoşîna azadiyê bike, xwe tevayî jiyanekê azad bike. Tişta herî zêde ku nihanekê mişkilê me wekî civaka Êzdî, wekî jinên Êzdî tên jiyankirin, em ê karibin xurt, bi îradeyekî xurt li ser lingê xwe bisekinin û serî li hemberî hemû êrîşê ku qirkirina me di nav de, tunebûyîna me di nav de, bê îrade dîtina me di nav de li hemberî wê divê wisa dîk bisekinin. Li ser lingê xwe xurt bisekinin, îrade bisekinin. Ji bo navê di vê kongrê de esas biryardariya ku di merheleyekî wisa nihanekê me daye û min vir kom bûne, esas ev e yanî. Û her hevalekî ku li vir, her dayikekî ku li vir, her jinekî ku li vir hazir bûye, bi vê îradeyê, bi vî ruhî esas xwedî li vê tekoşînê derkeve. Me di vê oxirê de gelek şehîd dan, me li vê oxirê de gelek bedel dan. Xwedîderketina li van, ev ked dayîna jiyankirin, dewamkirina vê bi serê xwe şoreşeke ye. Nihaneke heke em wekî jinê Êzdî navbera 10 11 sala de em gihaven vê merhelê. Şoreşa azadiyê, şoreşa serxwebûnê, şoreşa civaka Êzidî esas me pêk aniye. Ev erk û berpirsyartî dikevin ser milê me her jinekî Êzidî de. Heta nekî jinekî Êzidî bindest heye, em nikarin ji xwe re bêjin wela em xelas bûn yan jî em azad bûn yan jî em rizgar bûn. Em nikarin ti tiştî wekî. Ji ber vê heta nekî em vê gotinê wekî lazimî em gelek tişta bikin. Ji bona vê lazimî em van pêngava bavêjin yanî. Û gelek tecrûbên me çêbûn, me got mesela gelek merhelê giranbiha re em derbas bûn. Ne merhelê wisa tu bêjî sehelî bûn me derbas kirin. Merhelê ku esas piştî fermanê gelek DAIŞ'ê ku bi ser me de hatin hebûn û nihanekê jî hene û ji her demê zêdetir di vê wextê de bi taktîkên nû, bi rêbazên nû, bi şerê taybet yê nû dixwazin vê tekoşîna me, vê destkeftiyê ku em wekî şoreşekê di civaka Êzdî de bi nav dikin, dixwazin vê desteser bikin. Mesela lazim e em li hember van tişta ji her kesî zêdetir wekî jinê Êzdî hişyar bin yanî. Însanekî bixwazibe dest bavêje vî nirxê me, lazim e em wî destî di hewa de qut kin yanî. Lazim e em nehêlibin ew dest bigihîje nirxê me. Bi taybetî nirxê ku me xwînî heta roja me ya evro aniye. Ji bo navê carekî ditirê tekoşîna ku hatiye meşandin bi rastî jî em wekî YJŞ'ê bi hemû hêza xwe, bi hemû îradeya xwe, Bi hemû vîna xwe em bi eşqekî mezin piştgiriya Tevgera Azadiya Jinê Êzdî dikin û bi hemû îradeya xwe em ê hewl bidin ku bi rastî jî ji her demê zêdetir di kêleka vê meclisê bin û destek bidinê tê û erkê dikeve ser milê me de parastina wê bigire bi hemû aliya ve dibê jî em hazir in ku wekî fedayiyekî di kêleka Van dayikê xwe, vê meclisê, van ciwana em şer bikin û em vê tekoşînê bi ser bêxin. Ji bo navê jî carekî ditirê em vê konferansê di Rêber Apo, di hemû şehîda û li we hemû jinên Êzidiyên pîroz em pîroz dikin û em serkeftinê ji we re dixwazin. Li ser navê jinên Wargeha Şehîd Rustem Cûdî pir keyfxweş û şanaz im ku îro beramberî hewe û silav û hizkirinên we yên germ pêşkêşî hewe dikim. Heman demê de Kongreya Tevgera Azadiya Jinên Êzidî bi diyarî Rêber Apo, hemû şehîd û şervana, hemû çekeran ku niho amede û taybet ji hemû kezîzerên ku vê oxirê de giyanê xwe feda kirî ku yê ku birî ku sedem em îro bikaribin kombûnên wisa de cih bigirin û kongreyê xwe ya azadiyê pêk bînin, em diyarî wa dikin û em pîroz dikin kongreya vala. Lê belê dema ku îro em dibînin yê ku taybet jinên Êzidî bi fermana re derbas kirîn û yê ku jinê Êzidî îrada jinê Êzidî bindest kirî û heger îro jinên Êzidî taybet li bazargeha de bibin mijarên firotinê ev diyar e ku pêwîst e em hê tekoşîna xwe xurt bikin. Em ji xwe wê baweriyê de ne. Em wê hêviyê de ne ji ku em ê wisa bikin. Em dibêjin niha dema jinê ye, jin jiyan azadî, jin civak jiyanê jinê re bê azadkirin, jiyanê jinê re bê xweşkirin. Li ser vê esasî vê hêm pitir em tekoşîn bikin. Em dîsa ji hemû hevalan re serkeftinê dixwazin û em gelek keyfxweş in ku em îro vê derê amade.